Bi banga Rêbertiya ku 2025 27 Sibatê banga ku ji bo dawî li şerê çekdarî were û em bêjin PKK xwe fesî bike, ji bo êna jî gelek bangên dîrokî û bangên girîng hatin kirin jî. Her çendî du salên xwe hatin tejîkirin jî çav li ku em bêjin dewlet jî gav bavêje, her çendî em bêjin di nava rêxistinê de jî gavên dîrokî hatin avêtin, gavên ku em bêjin mohra xwe li em bêjin li dîrokê hatin danîn, hatin avêtin jî ema ji hêla dewletê ve du sal tejî bî jî yanî di milê pêngavêtina di milê dewletê de pêngavên ku ber bi wê pêngava ku Rêbertî dayîn meşandin bangawazî kirî jî pêngavên ku wisa berçav yanî nediavêtin. Bi vê yasa ku derketî em bêjin bi vê xalên ku dihatîn destnîşan kirîn rastî jî wisa hem Cihekê xwe yê ku mirov bikaribitin yanî di pêvajoya heyî de bi pêvajoya heyî re yanî bibe bersiv belkî wisa xalekên berçav yên ku em bêjin weke ji bo civaka kurd rastî wî xal hatin yanî tê de diyar jî bûn. Ji bo wê jî yanî bi berxwedaniya ku em bêjin 50 sala weke gelê kurd bi berxwedaniya tevgera azadiyê em gihan vê qonaxê. Ev qonax jî bi em bêjin Serkêşiya em bijin bi gotinên Rêbertî ev pêngav hatin yanî avêtin. Ji bona wê jî hişt ku em bijin êdî ne em bijin gerîla şehîd bikevin ne em bijin esker werin kuştin. Ji bona wê jî Rêbertî ev pêngav da destpêkirin. Bi salên tij û di salên ku em bijin derbas bûrî de jî rastî Xalên ku hatîn ser ziman yanî xalên ku ketîn em bijin yasa ku hatî qebûlkirin jî ji bona tevgera azadiyê hem jî ji bona em bijin weke gelê kurd jî hem naskirina gelê kurd ku rêbertî navê kurdbûnê nebû rêbertî em bijin bi ked û em bijin bi berxwedaniya xwe hişt ku yanî navê kurd derbikeve yasayekî ji bo Kurdbûnê yanî navê Kurd hebitin. Ji bona wê jî tişta ku yanî ket li ser minê milê Rêbertî yanî pêk înan heta niha jî yanî dîsa bi bangawaziyê wî tê pêkanîn. Ji bona wê her çendî mirov temaşe dike jî lê ji hêla yanî dewleta Tirkiye yanî zimanekî we yê ku yanî dijî vê pêngavê dijî ku em bêjin peyvê weke teror bikaranîn yanî hê di devê wana ve diçe. Mesela kurdbûnê bi em bêjin meselaya terorê re em bêjin înandina cem hev, înandina ku em bêjin ji bona xwe weke mijarên sereke bigirin dest ku em bêjin ji xwe re rojeva bide çêkirin ji zimanekî wisa dijberî her çendî weke gelê kurd weke tevgera azadiyê bi yanî bi banga rêbertiya hatî kirin re xwest ku em bêjin hîn zêdetir bi biratiya heyî re bi biratiya gelan re entegreyî bûna em bêjin civaka Tirkiyê bibin weke xwişk û bira li were lê hîn jî di nava dewletê de mirov dibînit yanî zimanê wekî zimanê dijber zimanê wekî tund weke peyvên terorê ji bo em bêjin gelê kurd ji bo tevgera azadiyê têk yanî pêkanîn. Eva ne jî yanî dihêlin ku pêvejo paş de bimînin. Eger di milê zimanê xwe de mirov guhertin yanî nede çêkirin yanî mirov peyvên terorê bi kar bînitin ev dihêli ku em bêjin pêvejo tê meşandin yanî bi rê em bêjin rê û rêbazên wê bi pêş jî nekevitin. Ji bo ye yanî weke civaka kurd jî ku em bikaribin bibigin xwedî mafê xwe bigihin em bêjin armanca xwe divên xalên ku weke em bêjin di milê zimanê me de di milê em bêjin çanda me de di milê em bêjin tekoşîna me weke gelê Kurd dayî meşandin de evane jî hemê bikevin xalên serekeyî ku di vê qanûna hatî bicihkirin de jî ji bona wê yanî hewldanên Yanî hewldan tên kirin pêvejo em bêjin ji bona wê jî heta astekê bi serkeftî mirov dikare yanî bîne ser ziman. Yanî pêvejo ew jî bi sa rêbertî, bi bangawaziyên rêbertî, bi perspektîfên rêbertî heta vê astê hatiye jî. Yanî vêna dewlet jî dizanin. Yanî em bêjin bi hevdîtinên ku herî dawî tê pêkanîn re jî hem ji ya li dewletê ve ku hişk û em bêjin qonaxên em bijin siyasiyetê qonaxên ku bikaribin weke em bijin civaka Kurd û Tirk bi nîqaşê bi siyasetê bigihin ça yanî armanca xwe bigihin heqê xwe yanî evane jî rojane yanî. Yanî tên meşandin jî. Ema dema mirov temaşe dike rastî hem kesên ku naxwazin vê pêvajoyê ser bêxin ji hêla em bêjin partiyên cudatir ve partiyên di nava Tirkiyeyê de heyîn mirov dibîne evana yanî bi em bêjin pêvajoya heyî re dixwazin pêvajoyê paş de bihêlin, pêvajoyê şêlû bikin bi em bêjin bi Bangawaziyên xwe bi em bêjin tevlîbûnên wan yên em bêjin rojane di medyayê de tên kirin, em bêjin sorkirina gel li hemberî em bêjin vê pêvajoyê mirov dibînin yanî gelek kesên xêrnexwaz yê ku naxwazin ev pêvajo bigihe armanca xwe jî yanî yanî em dibînin ev yanî tiştên henê tên kirin jî. Lê ji bona wê jî kedekî mezin lazim e ev pêvajo em bêjin Bi saz pêvajoyekî ku em bêjin pirsgirêkek sedsalî zêdetir e weke pirsgirêka Kurd heyî ku em bêjin ti kesê ne dikarî nav lê bike rêbertî wê bêje pirsgirêka Kur Kurdistan bindest e ji wê peyvê em bêjin da destpêkirin heta niha înan ku em bikaribin em jî di em bêjin mekezagunên wê yên heyî de em jî weke Kurd cihê xwe bigirin yanî ev jî bi keda şehîdên me Em bêjin bi keda Rêbertî û Tevgera Azadî û bi berxwedana gel û em bêjin dostên gelê Kurd em guhên vê astê ku em bikaribin yanî di zagonên heyî dewleta Tirkiyê de bikaribin weke mafê Kurd jî were dayîn. Em jî di milê ziman de, di milê çand de, em jî di milê yanî nasnama Kurd de em bikaribin yanî cihê xwe bigirin. Ji bo wê yanî yê ku vê pêvajoyê bi ser bêxe, yê ku vê pêvajoyê em bêjin bi rê ve bibe bigihe armanca xwe, bi rastî jî em biratiya Kurd û Tirka em bi hev re bikaribin li ser xaka heyî, erdnîgariya heyî em bigihînin yanî armanca xwe wê ev Bêguman bi em bêjin bi keda Rêbertî wê were kirin. Rêbertî çawa me got em li me de zanîn ku bi cîhanê da naskirin ku Kurd hene. Ji bona wê yanî pirsgirêka ma Kurd ya ku niha yekî mesela dibêjin pirsgirêka Kurd nîne. Ji bona ku em bêjin di tu dîrokên em bêjin heyî de belkî wisa lê hatibin navê Kurdbûnê êdî nebû. Lê bi sa Rêbertî em bêjin bi berxwedana Rêbertî Êdî em guhên wê qenaetê yanî kurd yanî kurdekî ku em bêjin wek xwe çawa dikarîn yanî rêve bibe bê nasname bihêlit kurdekî ku em bêjin bê çand bihêlit bê ziman bihêlit yanî dixwestin kurdên wisa yanî bidin yanî jiyankirin bidin nasandin lê bi ev jî bi em bêjin berxwedana Rêber Apo em guhên wê ku em yanî kurd jî gelekîn em jî kurdîn Yanî me jî nasnama xwe divê, me jî em bêjin çanda xwe divê, me jî zimanê xwe dayîkê zimanê ku em bêjin em niha pê dipeyivin me divê. Bi berxwedaniya gelekî yanî bi sedhezaran şehîdên me yanî dan heta em gihayîn vê astê. Belkî gelek kesa belkî xeyalê me jî yanî derbas nedibû ku em tiştekî bi vî rengî bibînîn jî. Lê Rêbertî yanî bi sa Rêbertî bi pêvejo heyî re yanî înşela wê bigihît armanca xwe jî. Yanî ev pêvejo wê bi destê Rêbertî yanî ser bikevitin. Yanî em di wê baweriyê de ne ji ber baweriya me bi Rêbertî tê, baweriya me bi rêxistina me tê. Ji bona wê weke gelê Kurd weke em bêjin wargeha Mexmûrê jî yanî em bi wê baweriyê re ne, em bi wê em bijî hêza Rêbertî re ne. Em em ê bikaribin di va yasayên em bêjin di zagonên ku hatî naskirin de weke mafê gelê Kurd jî bê naskirin. Yanî em bi rêbertiyê xwe bawer in. Di demê dawî de jî yanî weke gelê wargehê em jî yanî parçeyekî ku em ji vê berxwedaniya tên meşandin e. Em jî di salên 94an de em yanî penaberên siyasî ne. Penaberên ku yanî me cerdevanî me qebûl nekirîne. Em yanî bermayên yanî 94ê ku dewletê hişk bi destê cerdevana bi destên em bijin faîlên we yên meşû yanî nediyar yanî yanî em kiryarên we yên ku em bijin zindî me hêlayî li ser yanî heta vê astê me înandî weke gelê wargê Yanî em wê berxwedaniyê didin meşandin. Ji bona wê jî eger yanî. Yanî bi van salê dûm û dirêj her çendî em bêjin sih salên xwe me derbas jî kir çend sal derbas jî dibin. Yanî ji bona wê ev berxwedaniya me ev em bêjin ya ku em gihayîn vê astê ya ku em yanî wê bi tekoşîna ku me dayîn meşandin em gihayîn vê astê. Eger yanî weke yanî gelê wargehê weke em bêjin vegerek ya me a ku li Bakur çê bibe ya ku em bêjin bi hesreta em bêjin ax û av yanî em bêjin hewa xweza welatê xwe yanî em bi wê mezin bûn em mes yanî di temenê biçûk de em derbazî em bêjin bi zilma dewletê em derbazî Başûrê Kurdistanê bin yanî bi ewqas tekoşînekî mezin yanî em bêjin derî jî vekin bêjin werin bi bê bangawaziya Rêbertî bê bangawaziya em ji rêxistinê wê weke gelê Kurd yanî weke gelê wargehê vegerek ya me bi bi tenê çênebe. Eger çûnek ya me hebe çawa ku me salên dûm û dirêj tekoşînek li paş xwe vehişt. Yanî me 33 sal yanî derbas jî kir em bi wê tekoşînê bi wê berxwedaniyê weke malbatekê em li vir man û me rêxistina xwe yanî rêxistinbûna xwe em bêjin bi meclîsê xwe bi em bêjin saziyê xwe bi komîteyên xwe bê ku yanî kesek dewletekê ku me yanî weke civakek li vê derê rêve bibe bi wê rêxistina xwe em bêjin me xwe li xwe li ser linga linga hişt. Ji bo wê jî eger vegerek ya me çê bibe wê bi komî be, wê komînal be û cihê ku em bêjin rêbertî ji me re diyar bike ew jî bi perspektîfên rêbertî bi gotinên em bêjin rêbertî û bi em bêjin tevgera azadiyê her wisa wê vegerek ya me çê bibe. Em ê dîsa vê berxwedaniya xwe, vê tekoşîna xwe weke gelê wargehê em ê li Bakurê Kurdistanê jî yanî em ê bimeşînin heta ku em bigihînin yanî azadiya fîzîkî ya Rêbertî ji bo me xeta sor e, ji bo me em bêjin wê ev her tim ji bo me tekoşînek be, her her tim yanî ji bo me ronahiyek be heta ku em yanî Rêbertî bi fîzîkî azad bikin wê ev tekoşîna me heta dawiyê wê berdewam bike.